Bismillahirrahmanirrahim. Milletê Kurd, milletê kevnar yê qedîm e, yê rojhilata navîn e. Xwedî zimanekî, çandekî, dîrokekî, kulturekî, urf û adetekî nexşê hezar salan e. Çawa milletê dünyayê îro cîranê me ji Ereb û Kurd û Tirka, ji Ereb û Tirk û Farisa her wisa dewletê dünyayê Xwedî çi mafîye, milletê Kurd jî xwedî wî mafîye. Heqê ji wan re, tiştê ji wan re rewa be helal be, ji bo Kurda jî rewayê helal e û heram nin û em bê qebehet nin e. Ji ber wî milletê Kurd em otonomî bin, federasyon be, xwedî çi em bê statûyê di bira bive. Mafê wan jî wek mafê temamê dunyayê dikare bi dewletê cîranê xwe re, bi milletê cîranê xwe re têkiliyê wan ê siyasî dîplomatîk em bivê hebe. Lê ev em bê têkiliyê dîplomatîk ev ê siyasî ev ê me jî divê mîna ê dunyayê be. Lê me xabin em van demê dawî mêze dikin têkiliyê Kurda ê dîplomasî bi hin dewletê bi hin em bivê dewletê cîranê me re yani ji ewa ji tehemmula siyasî derdikeve ji bin em bivêjin statûyeka siyasiya ku dünya çawa têkilî bi hev re datîne di pişt perde de her tiştî ji hev re divê li pêş perde tişkîdin divê ê Kurda hema bigire va civiyayê. Tê gotinê ne ku tê gotinê berdevkê em bê Qesedê ê devra ku em bê wek em bê wezareta devra ê Qesedê em bê İlham Ehmed di dema dawî da em bê dike televizyonekî İsraîlî eşkera ji wan alîkarî xwest. Ev alîkariya hanêna dema wî wexta wî ew ê tu lê mêze dikî gelekî manîdar e û gelekî jî hem jî net fayda milletê Kurda ye. Yani em bi istihbarata Tirkî dewleta Tirk ev tiştê ku İlham Ehmed kir li asmana digeriya Xwedê li erdê da destê wan. Yani em bivê tu kesekî bi qasî vê daxuyaniya İlham Ehmed tu em bivê zirarekî mezin neda Kurda û net fayda milletê Kurda ye. Ne ku em dibêjin bira em bivêjin Kurd bi İsraîl re têkilî daneyne. Nexêr. Bi her kesî re têkilî siyasî dîplomasî tê danîne. Lê ne bi vî şeklî hanêna. Dema qed istihbarata vana tune bû, qeşê Wirmendê vana tune bû, qed eştera bivêjim em bê siyaseta der nizanîbû. Dema Amerîka terka we kir. Amerîka got em piştgiriya Ehmed Şara dikin. İsraîl hedê bavê İsraîlê gavê ku Amerîka avêtiye em bivê İsraîl bavêje û piştgiriya we bigire êrişê em bivêjin heteşê bike an jê hêrişê rejima Sûriye bike ku piştgiriya wî tir dike. Ev em bê kareseteka siyasî ye, ev musîbeteka siyasî ye ku İlham Ehmed derket pêşberê dünyayê televizyonê ku alîkare me bike. Ji xwe dewleta Tirk wê bendî tim dibêje vana hevalkarê em bivê İsraîlin. Halbuki temamê dewletê dünya ê Sunnî tev têkiliyê wan ê siyasî, dîplomasî, ticarî bi İsraîl re heyî bidiziye û her wisa destê temamê dewletê Sunnî di qetliyama em bivêjin Xezayê de heye lê gava derkev hember televizyona her wekî piştevanê Xezayê, piştevanê Filistînê ê herî em bê dirşewa be eva sadece em bê ev istismar dikin. Eva net fayda milletê Kurda bû. Bala xwe bidê di wexta Mele Mustefa Berzanî da ev kitêba hanê a Mes'ud Berzanî ye. Ev kitêba hanêna divê Berzanî ve Kürt Ulusal Özgürlük Hareketi vê da dibêje di têkiliyê İsraîl û Kurda da ku İsraîl xwe alî Kurda kirî, alîkariya Kurda kirî. Divê berê şerê 1967 di wê alî de divê hinek subayên İsraîl hatin ji Mele Mustefa Berzanî re gotin ka eğer tu bixwaze em çend têyare radikin li anî Ranya walê em bivê nizgî Kerkûkê wan deralê em bivê Silêmaniyê dixînin em wan dera eskerî Iraqê ji wir derdixînin em û teslîmê te dikin. Bala xwe bidê subayê İsraîl tê ji Mele Mustefa Berzanî re dibêje em dixwaze alîkariya te bike ji bo çi? Ji bo xatirê ku Iraq û Kurd li hev xin
Irak tevle şerri muhtemel Arab û İsrail neve ku şer Çe Kurdistanê an jî nava Arab û Kurda da em bê şer kêm neve vê teklifê dikin. Mustafa Barzanî dibêje Mustafa Barzanî vê alîkariya İsrail red dike. Çima red dike? Lewra dibêje ji bo bercewendikî demî bercewendikî kêm ez naxwazim ser 5 milyon Arebî tekim dijminê Kurda bêwile me Mustafa Barzanî alîkariya İsrail kir. Siyaseta dünyayê hatê kirinê. Tiştê ku İlham Ehmed derket qarşî televizyona jê li hember televizyona ji İsrail em bibêjin alîkarî xwaz temamê Müslümanê ku ku dilê wan ser Gazayê dişewite ku divê İsrail qetliyam kirî Kurda wek hevparê qatilê İsrail qatilê Gazayê bi nav dike halbuki temamê dewletê Sunnî destê wan di xwîna Filistîniya de heye. Lêviya bidizî dikin mixabin siyaseteka Kurda a nerewa a ku ji em bêje ji evê dûr ji tehamülê siyasî dûr ava eşkera kir ku em ne xizmeta miletê Kurdayım. Yeka duda yek derketî yekî ku em bibêjin bi navê meletî belkî rûyê lehîfekî serê xwe geran di pêçek spî sayedê serê xwe ew jî li ser navê dîn Gazî İsrail dike di van demê Dawîda. Piştî ku gemî hat şewtandinê Amerîka hûter kirin îdî emir piçekî aqil merar hebe qasî misqala aqil merar hebe mirov van daxuyana nada. Ev jî dîsa bu malzemeke destê dewletê divê ji hamêzek hem Müslümanê Kurd hem em bî siyasetmedarê Kurd bi İsraîl re halbuki ew bixwe bi her awayê bîstarê hevkariyê dike lê mixabin divê ev kesê şaşika û qasê lehîfekî dayê serê xwe rûyê lehîfek serê xwe geran di pêçek spî divê bizanibe Erebê ji te çêtir dîn dizane ji te çêtir İslamê dizane em bê mendefa serê wan hê mezintir e ku xwedî dolara ne ku bi trilyona dolara dide İsraîl wan ber nade nayê te nagirin. Ji ber wî ev tiştê hanîna tiştekî pir ecêb û xerîb e ku divê mesela hanîna da her du derketin pêş ku em bê dereca Dawîda rabû jî İsraîl em bê daxwaza alîkarî kir. İsraîl got çi? İsraîl got me di şeş û heftê vê mehê da em bê me li Parîsê peymanekê li ger dewleta Sûriyeyê çêkirî em bê pabendê peymana xwenin em êrişê em bivê Bakurê nizam rojhilat û rojavayê Sûriyeyê nakin. Bêje ev siyaset de hanê ne siyasetek di xizmeta miletê Kurdayê. Ev pêşbînî nene ev hûn metrekî pêşiya xwe navîne. Çawa hûn rabise xwe eşkeratî ku hûn têk çûne axay İsraîl ji we re gotîne hûn tere em bî kîn û nefret û qehra temamê alema İslamê vedgerînin ser Kurda. Ji xwe carekî em bê dijminiya Kurda dikin ya hûn bi eşkeratî vî karê hanêna dikin ev ne di xizmeta miletê Kurdayê. A duda divê hûn bizanin bi birate kelek gelek gere nemîne. Birate gela li Sûriyeyê em bî eşîra serî rakil hember we wan ewl vexist. Her wisa li Tirkiyê jî ew Kemalîstê di nava we da behsa biratiya gela dike vana ji bo miletê ji bo ku miletê Kurd nizanibin çi dixwaze ku hedefan kiş nebe serê Kurda te li hev dike biratiya gela. Ev jî ne siyaseta Kurdayê siyaseta mîta Tirkê kirî nava bi navê HDP bi navê evê di nava PKK nava HDP de kirî nava Kurda û em bivê serê xortê Kurd tevrev dike li Avrupa meş tê darxistinê hêna divê bijî filan kes ku ew filan kesê ku hûn divê bijî ew piştgiriya şerê Daişê ba piştgiriya şerê İŞİDê evê ana hikûmeta Sûriyeyê em bê Tirkiye ji destekî dide wan ew ji alî Tirkiyeyê ev vî şerra dixwaze ku Kurd xwedî tiştekî nebe. A sisiya divê em biya bizan şerra em bizanibe em xwepêşedanê li Awropa xwepêşedanê gere aştiyane be. Gere hûn êrişê tecîkê dewletê Alman ê Awropa ê Parlamentoya Awropa hûn nekin. Hûn dîsa dest di nava we dayê dîsa em bibêjin ji alî mîtîva tê organize kirin ji bo ku em bêwele Kurd ehlê şiddetê ne ehlê terorê ne ehlê pîsî û gemarî ne û her derê xirab bike ev li xala Kurda wek nênî tê nivîsandinê. Divê xortê Kurd vîya nekin. Meşeldar bixin lê ne bawekî êrişî polîsa bikin, polîsî Awropa bikin, em bê zirarê bidin
عربا و ام به بنای حکومت و دسرا ام به سازین دولتی اوانا دوی خورت کرد ملت کرد جویا دور بسکنه دوی همون نویسکار و روشنبیر و کسی کرد دوی devji putê xwe berdin serok û serwerê xwe wekirî put dev ji wan berdin wek mera însana pêşengiya vî milletê bike kesî ku dengê we digê millet gotinê we pere dike got rê nîşanê milletê xwe bide ku siyaseteka rewa di xizmeta milletê Kurd a were meşandin. Selav û rê ji we re.